ئەی ئەزدانێ مەزن نەزانم بگرم بریار، ئەس بتەنێ بێوار و جەه و یار، ئەس ji heval û gel mame li paş، wilo şaşim wilo şaşim dihêrivim mîna dexla li aş. Ma qetek şahnazî ji min re nabe maf, bila çerxa felekê bigere bi yek gav. Zanim zanim nebihêzim mîna hêsil, bi ti tiştî xwe nikarim bêjim pêsil. Ma ev sihre nagere li min şans, dibînim li sikakan gel digirin dans. Dîse em ji xwe winda nakin hêvî, belkî tilopek şans bikeve ser vî xêvî. Îro roj xweş û şah û nerm, li vî warê ne nexweşî û ne jî term. Parek ji havînî û demek bigerm, di ti zikan de ji hêrsê qet nebiwerim. Dê û bav heqa şad bûn bilaw, ew di mal de dipeyivîn xweş bikaw. Cêl û malên wa li hev bûn yek ji caw, bi xurm û gwîza tijî bûn her du daw. Ma kê dizanî wê were ew pîsê mezin, wî bi xwîn û kuştinê li tev erdê kir hezin. Dengê nalê hespan pir bi dûre bilezin, hilgirin jara berdin milk û mala bê wezin.